Ez zarokim, wekî biçûktiya we, dinya ji bo min gelekî biçûk e, ji min jî biçûktir e. Ne gundan dizanim, ne bajaran û ne jî welatan. Ez ji gundiyên xwe pê ve tu kesî nizanim, ne zaravayekî din, ne zimanekî din û ne jî neteweyeke din. Ez li gundê xwe gelek rengan dizanim, lê nizanim hinek reng, nîşana rengê bajarekî din, welatekî din û nîşana neteweyeke dînin. Ez nizanim çima ev reng û nîşan li dijî hev şer dikin û hev tune dikin. Ez her tiştî nû dibînim û nû fêr dibim û paşê fêr dibim ku ez jî ser bi zimanekî, welatekî û rengekî me. Erê, Xwedê giravî ez jî Kurd hatime dinê. Min ji Xwedê re negotiye min Kurd bide ser rûyê dinyayê. Xwedayê mezin xwestiye û wisa bûye. Erê, ez jî Kurdim li welatê Kurdistanê, lê Kurdekî ji bajar û dibistanan gelekî dûr, Kurdekî gundî. Min bavê xwe nedîtiye, dayîka min dibêje ew çûye gundekî gelekî dûr û ew ê rojek û şeveke din de dîsa vegere. Mixabîn her roj û her şev ez li benda hatina wî dimînim û ew nayê. Dema dibe roj, ez dibêjim ew dê bi şev were. Dema dibe şev jî dibêjim dê bi roj were. Ez di xewna xwe de dibînim bavê min tê û dest diavêje berîkên şal û şapikê xwe û bi destê xwe şekir dirêjî min dike û dibêje: Kurê min, ev ji bo te ye. Bi destên xwe yên germ û mezin serê min diferikîne. Ez jî dixwazim wan şekirên şêrîn di destê xwe de bavêjim devê xwe. Lê mixabîn, serê min tê ferikandin û ez ji xew şiyar dibim. Dîsa xewnên min têne dizîn û dîsa bi xemgînî şiyar dibim û roj dîsa bi xemgînî dest pê dike. Ew şekir mekir tev dîsa xewneke derewîn bûn. Bi dilekî xemgîn û bêşermî dîsa ji dayîka xwe dipirsim: Dayê, ka bavê min? û ew dîsa dibêje: Kurê min? Wê sibê were erê. Sibê, sibê, sibê. Lê kîjan sibê? Gundê me bi dar û ber e. Bi taybetî jî darên berûyê gelek in. Dara berûya di hewşa me de heval û şahîdê tenayê biçûktiya min e. Dema dilê min teng dibe ez diçim ber wê, qalikê wê bi tiliyên xwe dipîvim û pê re bi nîvedeng dipeyivim. Ew jî bi pelên xwe, dema ku ba diçe û tê, dengekî ji min re vedigerîne, wisa hîs dikim ku bavê min jî bi wê re diaxive. Şaxên wê yên kevn ji min re dibin mizgîn, libên wê yên hişk di destê min de wek dilekî biçûk dilîzin. Di germahiyan de ez diçim ser darê û berîkên xwe tîje berû dikim, lê pirî caran libekî ji wan bi taybet dixim berîka xwe û dibêjim: Ev hevalê min e, dayîka min wan berûyan dixe nava sêlê. Gelekî xîz û mîl jî dixîyê û li ser tifika mala me wan diqelîne. Ew gelekî xweş çêdibin û ez gelekî hez jê dikim. Lê ew li bê ku min bi serê xwe veqetandiye, ez wî naxim devê xwe, ew di binê balgehê min de, di şeva tarî de, bi min re xewn dibîne. Dîsa rojekê ez li ser dara berûyê bûm, min hewdî dengên gelekî bilind li ser gund diketin. Ev dengên gulle û teqînê bûn. Ez ji tirsê li ser darê hatim xwarê, ketim nava malê. Dayîka min jî gelekî ditirsiya û min xiste himbêza xwe. Min hîs dikir ku ew gelekî direçfî. Ji xwe min jî êdî pêşbînî dikir ku wê tiştekî pir xerab were serê me. Piştî demekê leşkerên bicîlên kesk ketin mala me. Ew bi zimanekî biyanî diaxivîn û ji dayîka min re diqêriyan. Yek ji wan porê dayîka min girt û
û bi piyê xwe pehînek li dayîka min xist. Ez û dayîka xwe ketin erdê. Bi pehînan me ji mala me derxistin derve û li barhilgirê siwar kirin. Di nava barhilgirê de gelek zarokên gundê me û cînaran jî hebûn. Em hemû digiriyan û gelekî ditirsiyan. Ez û dayîka xwe jî nêzîkî xaleta gulê bûn. Ew jî digiriya. Lê dîsa jî wekî her car dixwest bi min re bikene û serê min biferikîne. Îşebîn ew nedikariya bikene, lê dîsa jî min xiste himbêza xwe û rûyê xwe ji min vedişart. Dayîka min jî digiriya û êdî ez jî digiriyam. Li pişt me, wekî gelek xaniyên gund, xaniyê me jî agir berdabûnê. Mij û duman li ser gund bilind dibû. Êdî tu tişt zelal nedixuya, her der di nav mij û dumanê de mabû. Gelek jin û me zarokan, di nava barhilgira leşkerî de anîn cihekî leşkerî. Li vir gelek leşker hebûn, em ji barhilgirê peya kirin. Pêşî jin berhev kirin. Ez jî tevî dayîka xwe ketim nav jinan, lê mixabin leşkerek hat. Bi destê min girt û min avêt nava zarokên din. Ez li erdê ketibûm. Ew berûyên di berîka min de ketibûn erdê û serê min gelekî diêşiya. Ji nişka ve min hîs kir ku germahiyek şil ji serê min diherîkiya. Erê, ev şîlemeniya sor xwîn bû. Ev cara yekem bû ku xwîn ji serê min diherîkiya. Dayîka min digiriya, ez digiriyam. Hemû zarokên gundiyên me digiriyan. Me nedizanî çi diqewime, ev kîbûn û ji bo çi me anîbûn vê derê? Piştî demekê dîsa em zarok li barhilgirê siwar kirin û em bi sedan ketibûn li ser rêyeke nediyar. Di berîka şalê min de libekî berûyê mabû. Min ew ji berîka xwe derxist û xiste nava destê xwe. Ji gundê min bi tenê ev ber û mabû û ew ji bo min gelekî biqîmet bû. Dîsa barhilgir rawestiya. Dergehê barhilgirê vebû. Bîm şît û leşker ketin nava barhilgirê û zarokan ji barhilgirê diyavêtin. Ew kesê nêzîkî dergehê barhilgirê dibû, di qîriya û dengê wî dihate birîn. Leşkerek ji wan hat û bi şalwarê min ve min girt û ez avêtim wê newalê. Ji xwe ez ketibûm li ser zarokên din, êdî ez nedigiriyam. Tu zarok nedigiriyan, lê ez ji bedena xwe veqetîbûm. Yanî ez jî miribûm, wekî hemû zarokên gundiyên xwe. Piştî ku hemû zarok hatin avêtin newalê, dîsa ji jor gule li ser bedena me barandin. Lê me êdî tu êş hîs nedikir. Wan guleyan bedena me qul dikir û xwîn ji bedena me diherîkiya. Lê êş êdî tunebû. Ji ber ku êdî em hemû mirîbûn. Paşê axê avêtin li ser me û em di nav tariyê de hiştin heta hetayê. Min li xwe dinihêrî. Ew li bê berûyê di destê min de mabû, lê di nav xwînê de şil bûbû û ava vejînê vexwaribû. Piştî demekê wî li ba berûyê qalikê xwe çirand û roj bi roj kulîlk vedida. Min wî di destê xwe de parastibû, lê êdî ew bi rîşe û rayên xwe ve bedena min a bê rih diparast. Reg û rîşeyên wê pêşî ketin nava tiliyên min û paşê jî hemû bedena min rapêçand. Erê, em avêtibûn li nav çoleke Erebistanê, ku li wir ne dar û ne jî tûber hebûn. Lê ew ber û pêşî bû şitil û paşê jî roj bi roj bû dar û bi siha xwe me ji germahiya çolê û ji xezeba Erebistanê diparast. Dara berûyê cihê me dabû xuyakirin û gundiyên me bi me hesiya bûn. Êdî em ne zarokên winda bûn. Dara berûyê bûbû sembola cihê me. Termên me ji wir derxistin û bi nîşaneya rengê neteweya me em pêçandin û anîn gundê me. Dîsa girî dest pê kiribû,
nas û dost, her kes li ser termên me digiriyan. Lê ez êdî şad bûbûm ku li ser axa xwe di bin siha darên berûyên li gundê xwe de radîkevim, heta û hetayê